Ji gundê Guliya, Guliya ji Jorîn ew jî gundekî Efrînê ye, grûpên çekdar ên opozisyona Sûrî du keçên Kurd ku xwîşkên hev in, deh roj in girtine, revandine, heta niha kesek tiştekî li ser wan nizane, yanî çarenivîsa wan nediyar e. Yek ji wan navê wê Zeynep Silêman û xwîşka din jî Henîfe Silêman e, hatine girtin. Ednan Mistefa Murad ku yasanasekî ji Efrînê ye, ji Rûdawê re dibêje ew her du xwişk bi ti awayekî yasayî nehatine girtin. Ev gundê Goliya yê Jorîn li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ji nava vî gundî grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ya girêdayî Tirkiyê, Du keçên Kurd ku xwîşkên hev in ji nêzî deh rojan ve girtine û heta niha cih û çarenivîsa wan nediyar in. Di tomareke dengî de ku ji nav gundê navborî ji bo Rûdawê hatiye şandin, çavkaniyekê da zanîn ku her yek ji Zêneb Silêman Silêman ku sala 2023an ji dayik bûye û xwîşka wê Henîfe Silêman Silêman ku sala 2004an ji dayik bûye, hatine girtin. Ednan Mistefa Murad yasanasê Efrînî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, girtina van her du keçên Kurd ne yasayî ye. Vana 2018 wextê hatine Efrînê ev du keç girtine, berê vê re tehqîq çêkirin derkirine, ew demê ewana emrê wan 14 15 salî bîn yanî zarî bîn, biçûk bîn. Çawa niha tek re tên digirin wana bi bi va tuhmetê ino wela we bi îdara re distand û û ew demê demê hatine ewana zarî bîn, biçûk bîn. Yanî tu yasa di dinyê de tune ne vegerin yanî umrê yekî piştî mezin bû tek re werin qanûnê ser bitapxînin bi rastî eva ne qanûn e, ne yasa ye, ne di alemê de heye û ne li ti dera heye. Eva gî yanî Wek zorikê li xelkê Efrînê dikin, dixwazin xelkê Efrînê penaber bibe, dixwazin ji Efrînê bi derxin. Yanî her roj kuştin û her roj girtin û tarîxê me re tarîxa wan sekê. Wana gî ne emîlê Be'es bûn û gî ne muxaberatê hikûmet dewletê Sûrî bîn. Ana hatine bi tuhmeta wella bi te bi îdara dida distand û ew dem emrê wan biçûk bîn. Heman çavkaniya taybet bi Rûdawê ji nav gundê Goliya da zanîn ku di destpêka dagîrkirina herêma Efrînê de her du xwîşk ji aliyê hêzên hikûmeta Tirkiyê ve hatibûne girtin. Lê piştî çend rojan ji lêkolînan ew her du keç hatibûn azadkirin û ji bo gundê wan hatibûn vegerandin. Hisên Omer, Rûdaw.